Guhdarên hêja hûn bi xêr hatin Pîst podcastê. Ez Hîvran. Îro li stûdyoyê mêvana min mamoste Rengîn Sansarkan e. Rengîn tu bi xêr hatî? Merhaba, navxêr da be. Rengîn li Zarokistanê mamoste ye û her wiha di qada sivîl de li ser mafê zarokan û li ser mafê zimanê Kurdî xebatan birêve dibe. Ji bo guhdarên ku ji derveyê Amedê me guhdar dikin, ez dixwazim piçekî Zarokistana jî rave bikim. Bi kurtasî em dikarin bibêjin ku Zarokistan kirêşê girêdayî şaredariya Amedê ne û taybetiya va kirêşan jî ew e ku bi pirzimanin. Yani perwerde bi Kurdî didin û her wiha Tirkî jî tê bikaranîn û dersên zazakî û îngilîzî jî hene. Îro jî ji bo taybetiya 21 Sibatê roja zimanê zikmakî em û Rengîn jî em dixwazin li ser ziman biaxivin. û her wiha girêdayiya zaroka li ser ziman çawa ye, bikaranîna ziman çawa ye, em ê va tişta biaxivin. Belê piştî va agahiyan ez dixwazim dest bi pirsa xwe ya yekem bikim. Rengîn tu wek kesek li qadê jî dixebitî. Gelo di nava zarokan de, di nava malbatan de bikaranîna ziman di çi astê de ye, xwedî derketina ziman di çi astê de ye, ez dixwazim te piçekî behsa va bikî ji me re. Niha em çavdiriya malbat û zarokan ji ber ku em di qadê dane û pratika me ya 2 salan jî heye, çavdiriya me yekê wisa heye, malbat ji sedî heftê şêstî bi zarokên xwe re qasî ku ew qal dikin û qasî ku em dibînin bi zimanê xwe yê dayîkê işte ew zazakî be an jî kurmancî be bi zimanê xwe yê dayîkê diaxivin û daxwazek wan ê wisa jî heye. Lê ku em bêjin zarok her dem bi zimanê xwe yê diaxivin, ew jî ji sedî 65 yani her ku diçe di nava zarokan da bikaranîna ziman mixabin hindiktir dibe. Yani dîsa em dikarin sê nifşan da viya şîrove bikin. Mîna nifşa yekem ku em bêjin dê û bav zimanê xwe yê dayîkê baştir diaxivin, di nav rojanî de zêdetir bikartînin û dîsa li çand û nasnama xwe xwedî derketin heye. Îja ku em bêjin nifşa duyem yani ew jî dibe zarok fêm dike lê mixabin naaxivin. Zimanê perwerdeyî ji ber ku mixabin bi Tirkî zêdetir zimanê Tirkî li ser wan bandor dike û bi hevalên xwe re dîsa zêdetir bi Tirkî diaxivin. Ji ber ku mesela her dem rojana wan bi Tirkî ye, ji ber wê wayê fêm dikin lê ku naaxivin. Nifşa sêyem ku em nifşa niha em dibêjin heke ku em müdaxaleyek nekirin fêmkirin jî dê qut bibe mixabin. Yani xwendin û nivîsandin ji xwe niha li ber tunebûnê ew ê jî tunebe. Lê divê müdaxaleyek bê kirin. Yani ev müdaxale jî divê malbat zarokên xwe bi zimanê xwe mezin bikin. Yani niha kalûpîrên me jî mixabin bi nêviyên xwe re bi Tirkî diaxivin. Yani ji xwe em bêjin ku çend peyvên Tirkî hene di jiyana wan de ew jî hêl didin ku bi nêviyên xwe re peyvên ji ber ku mesela nêviyên wan bersivê wan natin û malbat jî zarokên xwe em bêjin ku bi zimanê xwe sedî sed mezin dikin, mixabin kêmasiyek wisa jî heye di malbata de. Îja divê wa çend salên mesela 2 sale beriya wî jî 8 sal berê ji xwe Zarokistan hebû daxwaz û nêrîna malbata zêdetir bû. Niha vê salê me wek şaredariya peyasê ku em bêjin Zarokistan peyasê qasî 600 kesî serî lê dabû ji bo ku ji ber ku li wê derê perwerdeyek pir zimanê heye daxwaza malbata jî di vê astê dabû. Lê ku em bêjin ku hêviya me her ku diçe mezintir dibe. Gelek spas dema taqala îstatîstîka kir wisa piçek pêşerojeka tarî wekî ku hember me be min wisa fikirî lê ev serîlêdanên Zarokistana nîşan dide ku tablo hewqas jî nexirab e. Belê mesela zarok sala çûyîn ku hatin bame ku fêmkirin di astekê pir em bêjin ku sedî sî dabû lê belê niha fêmkirina zaroka sedî notî daye. Yani ev jî ji bo me serkeftiyeke û hêviyekî mezin çê dike. Gelek baş e. Ez pirsa xwe yê duyemîn bikim. Carna em dibînin malbat her çi qas bi Kurdî zanibe jî têkiliya xwe bi zarokê xwe re Tirkî de tîne. Yan jî wisa tercih dike yan jî xwe wisa mecbûr hîs dike. Ev şikestina li hember ziman yani helbet polîtîk e û helbet gelek sedemê wê hene. Ez dixwazim tu piçek va sedema ji me re rave bikî çima wisa tercih dikin.
Yani mixabe ev jî kulek birînek me ye di nava me de malbat bi zimanê xwe zanin lê bi zarokên xwe re axaftina Tirkî tercih dikin. Yani wekî ku tê jî got ev sedema polîtîk e yani gelek sedem li ser vê tiştê hene. Yani malbat rasterast wiha de fikirin. Zarokê min dest bi dibistanê bike bila zehmetî nekişîne. Ji ber ku mesela ji pêş dibistanê me bigire heta zanîngehê mixabe perwerdehiya bi Tirkî heye yani perwerdeyek pir zimanî tune ye. Îja malbat di vî awayî de hinekî dikevin du bendiyê dibêjin ku dema ku zarokê me dest bi dibistanê bike bila zehmetî nekişine ji ber ku ew jî dema ku dest bi dibistanê kirine wê demê qet bi Tirkî nizanî bûne. Gelekî zehmetî kişane. Îja ew naxwazin zarokê wan van zehmetiya bikişînin. Yani ev jî sedema em bêjin ku perwerdehiya pir zimanî tune ye. Wekî din jî me got ji xwe ji dibistana seretayî bigire heta zanîngehê perwerdeyî mixabe bi Tirkiyê dan û stendina bazirganî bazdaran jî ku em mesela li kuçeyên Amedê jî digerin mixabe yani dîsa Tirkî li gorî Kurdî astek jor daye yani. Ji ber vî awayî yani mesela malbat her ku çiqas bi zarokên xwe re baxwe jî dibêje ku ji xwe derve her dem bi Tirkiyê li belê dîsa jî em dibêjin ku her ku çi bebila bibe malbat bi zarokên xwe re bi zimanê xwe yê dayîkê baxwe heta ku zimanzanek wisa gotiye ku kin zimanê biyanî wek kincên me ne lê zimanê dayîkê wek çermê laşê me ye em dikarin kinciyê xwe derxe lê ku em nikarin dev ji çermê laşê xwe berdin yani li vê derecê em bangewaziyek dikin em dibêjin ku heta kengê de em ê kincên biyanî li ser xwe bihêlin yani her ku çiqas di astê xitmandî be de jî di vê niha derfetê me heye saziyên ziman heye yani malbat dikarin di vî awayî de jî alîkarî bigirin ji saziyê ziman yani hem saziyê ziman kursên online jî heye kursên rûbirû jî heye yani wek demên berê ku em ne de astekî xirab dane ji ber vî awayî malbat jî zarok jî gel jî nebe alternatîfî û gelekî jî bi sedan jî mamostê me hene. Gelek spas dikim rengîn ji bo bersivate. Perwerdeya zimanê biyanî yan jî em bêjin ne bi zimanê zikmakî bandorek neyînî çêdike li ser mirovan û dema di temenekî biçûk de li hember vê marûziyetê rûbirû dimînî helbet ev bandor jî girantir dibe. UNESCO û gelek lêkolînên pedagojîk jî nîşan didin ku zarokên bi zimanê xwe perwerdeyê dibînin serkeftîtir dibin. Bi nasnameya xwe re aîdiyetek çêdikin û bi hêsanî tevlî civakê dibin. Îcar dema ku zarok bi zimanê zikmakî perwerde nebînin, bi kîjan piskirêkan re rûbirû dimînin an jî ji hêla pedagojiyê ve kêmasiyên çawa derdikevin holê. Yani em bêjin ku birêya ziman tiştê afirandin yani ziman ne tenê ku em dan û stendinê bikin nîne ziman nasnameyê çêdike mafekî kolektif e ziman. Ziman biçe dîrok, çand, müzik her tişt diçe. Li gor pedagogan û li gor UNESCO'yê jî zarokek bi pirzimanî perwerde bibe dikare zêdetir xwe biparêze. Dikare zêdetir serkeftî bibe, zêdetir li hember tiştekî dîsa dikare hest û ramanên xwe vebêje û dîsa kesên ku perwerdeyê pirzimanî girtibin yani li gorî ew jî dibêje ku nexweşiya Alzheimerê jî zû bi zû mesela ew nabe yani derengtir dikevin. Mînek niha di civaka me de û temenê mesela tên 6 saliya xwe nexweşîna Alzheimerê bi wana dest pê dike. Îja divê li gor UNESCO'yê dibêje ku kesên ku perwerdeya pirzimanî girtibin nexweşîna Alzheimerê temenê wî derengtir dixe. Yani ev jî heye zarokek bi zimanê xwe perwerde nebe ji dersên xwe kêm dibe. Ji ber ku ev jî xwendinê dûr dixîne yani mafekî zarokê yê xwendinê em ji destê stendin û dîsa ku em bêjin ku ji çanda xwe û civaka xwe re xerîb dimîne. Mînak wisa bifikre zarokek bi wî zimanê nizane û bi wî zimanê tê perwerde kirin. Zarok hêwî bide ku hem wî zimanê fêm bike û hêwî bide ku hem wê dersê wê mijarê fêm bike. Yani barê zarokan girantir dibe. Yani mînakê di vê çarçoveyê de gelek hene. Mesela bi xwe bi rayê min ji ber ku nizanibîye Tirkî her dem li dibistana seretayî de pirsgirêk jiyaye. Her dem ji hêla mamostê xwe gelekî pirsgirêkan rûbirû maye ew ji dev ji dibistanê berdaye. Yani mafê wê xwendinê ji dest hatiye stendin mixabe. Ya pirsgirêkên mînakên wisa gelek hene di cîhana me de di civaka me de mixabin hemû kes bi vî tiştê re rûbirû maye.
Gelek spas dikim em hêdî tên dawiya bernameyê ez dixwazim di pirsên dawî de ew jî bipirsim mînakên dinyayê çawan e yanî di dîrokê de li gelek welatan zimanê zikmakî yên gelan hatine qedexekirin an jî paşverû hatine hesibandin û hin jî bi awayekî sîstematîk ji qada giştî hatine jêbirin. Tevî vê yekê gelan jî li hember vê zordariyê têkoşînek dane helbet. Li cîhanê mînakên têkoşînê yên ziman bi te çawan e. An jî kîjan gelan bi van têkoşîna çi bi dest xistine an jî ez bi kurtasî bipirsim li hember qedexekirina ziman gelan kîjan reyên alternatîf dîtine û bikaranîne. Belê di cîhanê de gelek mînakên wisa hene mesela ku em bêjin ki gelên baskî di nav sînorên Spanya û Fransî de jiyana xwe kirine. Di sed sala bîstan de bi dîktatoriya Fransayê li Spanyayê yani li Spanyayê di 1939 û 1975 de rejimeke yek ziman yek netew hatiye darxistin. Rejima qedexeyê jî bi vî şeklî bûye zimanê baskî li hemû qada tê qedexekirin û zêdetir jî di saziyên fermî de zarokên ku li dibistanên baskî daxivin hatine ceza kirin yani cezayê wan jî gerekî tûj bûye. Navên baskî di belgeyên fermî de hatiye qedexekirin. Lê gelên baskî bi şêwazekî berxwedan li darxistiye û ku em bêjin ku bi vî şeklî kirine perwerdehiya bin erdê li malan û li polên veşartî dibistane bi navê îkastola ava kirine. Seferberiya çandî bi helbest, müzik, şanoyên xwe zimanê xwe parastine. Têkoşîna siyasî dane di pêvejoya demokratîzasyonê de daxwaza otonomî û statiya ziman kirine. Îja di encamê de em bêjin ku îro li herêma baskî zimanê fermî ye. Di perwerdehiyê de têpkaranî, zanînge, medya û saziyên fermî gelek hene. Ku em yek mînak didin jî bidin ku gelê Galler heye, zimanê Galî. Galler bi sed salan ji aliyê Ingilistanê ve hatiye zext kirin. Şoreşa pişezazî û perwerdeya bi zimanê İngilîzî Galî paşxistine. Zarokên ku bi zimanê Galî axivîne li stûyê wan textê şermê hatiye dalqindin û gelek cezayên zor li wan hatiye dayîn. Perwerdehî bi tevayî hatiye İngilîz kirin yani dîsa dibe yek ziman. Şêwazê wanê berxwedanê hin bertekên sivîl derketine holê nîşanên rêyan rakirine li dadgeha Galî axivîne. Yani dema ku hatine girtin bi zimanê İngilîzî xwe neparastine bi zimanê Galî axivîne. Têkoşîna medyayê ji bo Kanala TV'ye Galî greva birçîbûnê kirine. Têkoşîna perwerdehiyê bi du zimanî gotine ku bila perwerde bi du zimanî be. Di encamê de îja Galî di statûya fermî daye niha sazî bi giştî bi du zimanî ne. Niha mînaka Maorî jî heye. Maorî jî welatiyên Zelanda Nûbî ye. Li wê derê zarokên Maorî şandine dibistanên misyoneran. Li wê derê jî ku em bêjin rejima qedexe bi vê şeklî bûye. Di sed sala bîstan de li dibistanan axaftan Maorî qedexe bûye. Cezayên fîzîkî gelekî hatine kirin. Malbat mecbûr mane ku bi zorê İngilîzî hînê zarokên xwe kirine. Yani zimanê xwe yê dayîkî hînê zarokên xwe nekirine. Têkoşînê Maorî çawa bûye? Kireşên ku bi zimanê Maorî tê axaftin vekirine ji bo malbatan jî perwerdehî kirine. İja di encamê de zimanê Maorî ku berê ji alî UNESCO ve li ber mirinê bûye niha di nav dîsa zimanê zindî de hatiye bilêvkirin. Yani ku em bêjin ku ziman ne qedera welatekê, ziman mixabe biryara siyasî ye. Yani mînakên bi vî şeklê gelekî henin. Gelek spas dikim li mînakê te ez jî tiştekî zêde bikim te qala îspanyol û baska kir em jî vê podcastê bi piştgirtiya Katalana ve dikin. Katalan jî ji heman rewşê derbas bûne û wa jî li hember parastina zimanê xwe têkoşînek dane. Niha em hatin dawiya bernameyê lê ez dixwazim bipirsim gelo tiştekî ku tu bixwazî lê zêde bikî an jî ji bo taybetiya roja 21 zimanê zikmakî peyamek bidî guhdarên me heye yan na? Spas dikim yani vîya ez dibêjim dibêje ku her ku pêvajo çi be bila bibe divê em têkoşîna xwe berdewam bikin û dev ji zimanê xwe bernedin. Yani niha mînakên cîhanê hene Kurd jî wek mînakên cîhanê rastî em dibêjin ku berxwedanê qirêşiyên xwe vekirine niha statûya zimanê Kurdî dixwazin. Yani li vê derê em dîsa dibêjin ku 21 Sibatê roja zimanê cîhanê ya dayîkê li hemû gelan pîroz be em dibêjin ku statûya Kurdî perwerdeya Kurdî.
gelek spas dikim rengin te wextê xwe jî ji bo me veqetand. Heya beşekan û bimînin dixweşiyê de bi xatirê we.